Ji bona her kesekî yarek heye yê min welat yar e. Belê çi bikim di destê dijminê xwînxwarî xeddar e. Çiqas beznên giran bêjim nikarim ez bidim zanîn çeleng e, nazik e, şeng e, şoq û şepal û cebar e. Seydayê Cigerxwîn di sala 1933an de li Bakurê Kurdistanê li gundê Hesarê ku girêdayê Kirciwsê ye hatiye dinê. Navê wî yê esil Şêx Mûse. Di sala 1914an de hêj ku temenî wî 11 salî ye li gel gundî û cîranên xwe koçî Rojavayê Kurdistanê dike. Diçin bajarê Amûdê. Yek ji helbestvanên sereke yên wêjeya Kurdî ye. Bi sedan helbestên Cigerxwîn ji aliyê gelek hunermendan ve bûne stran. Cigerxwîn di serhildana Şêx Seîd de jî alîkariya serhildanê kiriye. Di nava tevgera Xoybûnê de cî girtiye. Helbestên wî cara ewilî di kovara Hewarê de hatine weşandin. Gelek caran hatiye girtin û hefskirin. Di sala 1961ê de alîkariyê da serhildana Başûrê Kurdistanê jî. Helbestên Seyda li çar perçên Kurdistanê bûn nexşên serhildanê. Heta ku li jiyanê bû Heft dîwanên wî hatin weşandin. Cigerxwîn ji bilî helbestan li ser gramer, folklor û dîrokê jî gelek xebatan kir. 22 yê Çiriya Pêşî sala 1984an li Swêdê koça dawî kir.